Hunermendê ku li Ewropa dijîn Hozan Dîno û Seyda Perînçek jî piştî ku ev agahiyê destpêkê hatin bihîstin li ser hesabê xwe yê medyaya civakî bertekê xwe yekemîn nîşan dan, niha em ê li van daxuyaniyê wan temaşe bikin. Gelê Kurd ne sedsal e, bi hezarsala ye li hember faşîst û kevneperestan, li hember hovan şerekî hebûnê, şerekî mirovahî, şerekî ehlaqî xwezayî pêk anî. Ji bo ku çanda xwe biparêze, ji bo ku hebûna xwe biparêze, ji bo ku nirxê xwe biparêze, ji bo ku wek hemû netewên cîhanê ew jî azad be, ji bo ku xwedî nirx be, xwedî rûmet be, hemû hêza xwe, hemû erkê xwe pêk anî û îro li hemû cîhanê da qebûlkirin ku ew jî netew e, ew jî bi nirx e, ew jî xwedî çand e, xwedî dîrok e, ew jî xwedî rûmet e û xwedî çavkaniyek dîrokî û kevneşopî ye. Gelê Kurd tu carî çavê xwe bera axa kesî, zimanê kesî, çanda kesî, hebûna kesî nedayî. Li hemû netewên cîhanê hûn dikarin lêkolînê bikin, ê ku herî ji hebûna netewan re, ji ziman û çandê xelkê re, ji erdîngariya wan re, ji nirxê wan re, ji azadiya wan re rêz girtiyî, hurmet girtiyî dîsa gelê Kurd e. Lê ê ku herî nirxê wî, çanda wî, hebûna wî, azadiya wî hatiyî binpêkirin û xwestiye bê tunnekirin, dîsa netewa gelê Kurd e. Belê hevalno, ji hemû dilê xwe yî safî, ji hemû bîr û baweriya xwe, ji hemû çavkaniya xwe yî ji zarokatî û heya niha min girtiye, ji bav û kala, ji lehenga, ji qehremana, em wê sozê didin gelê xwe, heya dilopa xwîna xwe yî dawî, Em ê bi nirxê vî gelî ve girêdayî bin. Em ê bi çanda vî gelî ve girêdayî bin. Em ê armancê şehîdê xwe, em ê armancê leheng û qehremanên xwe, em ê armancên dayikê xwe pêk bînin. Ew ê zarokên Kurd, ew ê neviyên Kurd wekî me ne dîl bin, wekî me ne kole bin. Bi hêvî, bi bawerî. û bi hêz em ê wan bi bedelê giran, em ê wan bi hêzeke mezin, bi hezkirinek mezin, bi bîr û baweriyek mezin em ê wan azad bikin. Me ew soz daye leheng û qehremanê xwe, me dayî şehîdê xwe, me dayî dayikên xwe, me dayî zarokên xwe. Em ê heta mirinê, heta dilopa xwîna xwe yê dawî li dû vê soza xwe bisekinin. Em gelê xwe bi tenê nahêlin. Em li ku dibin bila bibin. Rewşa me, erka me, derfetên me çi dibi bila bibi. Em ê tu carî dilê xwe û dilê gelê xwe navbera wê nehêlin bend têkeve, nehêli nakokî têkeve heşmendiya me, têkeve serê me, têkeve fikr û raman û mejiyê me. Em ê hemû bi hev re di warê çandî de, di warê hunerî de, di warê siyasî de, di warê civakî de, di warê netewî û heşmendî û birdozî de, Em ê hemû erka xwe, hemû hêza xwe bikin yek. Aliyê Şehbe, Tel Rifatê û her wisa çend taxên Helebê de sedan hezaran gelê me li wir asê maye. Pêwîst e em dengê gelê xwe bigihîne hemû cîhanê. Em hewara gelê xwe bigihîne hemû cîhanê. Bila êdî nebêjin Kurd bêxwedî ne. Ev qas medya civakî pêş ketiye ku mirov dikare xwe bigihîne hemû kesan. Pêwîst e îro em ji bo gelê xwe vê bangewaziyê bikin. Ji ber ku dagirkerên destbixwîn îro dîsa. Vê aloziyê de hewl didin ku tiştên ku me ji dest xistine ji me ji destê me paşve bigirin. Dixwazin Rojavayê Kurdistanê bikin destê xwe hin aliyê aborî de, aliyê civakî de çi dest xistine ji destê wan bigirin. Rêxistinên Kurd ên ku Rojava, Başûr, Bakur kî dibe bila bibe îro piştevaniyê bide gelê me yê Rojava. Ji ber ku Kurdistan ne ne çar parçe ye, Kurdistan yek e, Kurdistaneke serbixwe armanca hemû Kurd e. Lazim e îro ji bo her çar parçeyê Kurdistanê de ji bo Rojava em bikevin nav liv û tevgeran, em bikevin nav çalakiyan ku em karibin dengê gelê xwe bigihîne hemû cîhanê. Ez hêvî me hemû hevalên me vî alî de baldar bin. Û vî alî de çapemeniyê bi kar bînin ji bo gelê xwe çend tiştan bêjin ku em agahiya me ji me hebe, em bi hev re karibin bi hev re têbikoşin. Silav û hurmet. Bimînin xweşiyê de. Belê saziyên çand û hunerê û hunermend bi xwe wijdanê civakê ne û gotinê wan li ser girseya derbas dibin. Ji ber vê yekê girîng e ku hemû hunermend, rewşenbîr, nivîskar bi helwestê xwe di vê pêvajoyê de pêşengiya civakê bikin. Li qada bin, bi nivîsê xwe, bi stranê xwe tevlî vê pêngavê bibin.